Vexwendina Qraliçe mîmî. Hûn xêr hatin seraxa Qiral û Qraliçeyan. Îro ez li derveyê qesra Qiral mîmî me. Qraliçe basî bas wî davetî baloya ku her sal li dar dixe kir û niha dixwaze biryara ku wê li baloyê çi li xwe bike dide. Wele jî merak dikim. Pir biçûk e. Ev jî pir firê ye. Ev qet nabe. Di baloya êvarî de divê çavê her kesî li ser min be. Ez bêm qej bo demkirina çayê wê bezelya mabin. Êvarî divê herî pir balê bikişîne ser xwe ez bim. Baloya îşe? Îca ev ji ku derket? Basî bas hew qas xwest ku ez daweta wê qebûl bikim. Ha? Li qesra basî basa baloyê? Li dawetiya min tune ye? Hew ez divir derbas dibim û fikirîm ku Erê çawa şerîna min? Tenê ez dixwazim ji bo îşev xwe amade bikim. îşeve? Erê, taliye te jî bi qirawan ve bireqsim û hema çî bikim. Xwezî gazê her kesî kiribûne. Ax lê gazî her kesî kirine cana min. Basî gazî her kesî kiriye. Gazî min nekirine. Ez bo çi te xwazî acele dikî? Hema, min zanî bû. Min zanî bû bê dawetiyê nikarim herim. Paşa wê çi bibe? Çiman nebe? Şahiyê bê min dest pê kiriye. Ha? Mo? Mini. Qraliçe mini. Ez dikarim davetiya te bibînim? Ha, davetiye çîk wek tu dibînî? Lê ez mecbûrim emiran bicivînim. Li gorî fermana Qraliçe basî basê. Ax emir, erê, ez tefam dikim. Beni hayatı bedin avli bin andama. Başa. Leş bu çi bavê nekirin. Şev baş basî bas. Na, ez rane diketim. Bıçağı çi bû jî davetiya min? Te davetiye nekert? Lê mişterî davetiye şandı bû. Qutikam ne posta hev qasî biçûk e ku. Ez dibêm qey min ew Windakiriye. Alo? Bersivê bide min minê. Turkûyê. Wey, spas dikim. Baloya neke mesele. Ji xwe min nedixwast ez biçim. Dîsa jî spas dikim. Şev baş. Rastî min jî dixwest ku biçe. Lêş kesî re nebêjin ha.